Banga meya ji bo dengê jinan davakirina civaka demokratîk û kanûnê de cih bigire. Çil salên dawî yên dewleta Tirkiye bi pevçûnên li derdorê meseleya Kurdan derbas bûne û tevahiya tevna siyasî, civakî, çandî ya Tirkiye ji hêza zîkzakên vê pevçûnê ve hatiye şekildan. Serhildana dawiya gelê Kurd, bandoreke kûr li ser hemû tekoşînên siyasî tevgerên civakî û hevpeymanên li Tirkiye kir. Tevgera azadiya jinan li Tirkiye bi gelek pêkhateyên xwe yên cuda di warê avakirin û belavkirina soza aştiyê li dora pirsgirêka Kurd de û di têgihîştina aştiyê ne wekî mijareke ewlehiyê ku tenê li jor tê nîqaşkirin, lê wekî mijareke siyasî, civakî, pêvajiyeke ku warê avakirinê de destkeftiyên girîng de destxistiye. Îro tekoşîna civakirina aştiyê û avakirina wê jî ji jêr ve her demê pêtir, bo me jinan girîng bihêztir û lezgîntir e. Pêvajoya civakirina aştiyê ne pêvajiyeke tenê di derbekî de û di yek carê de pêk were. Tekoşînek, xebatek, domdarî û dûvdirêj dixwaze. Jinên li ser vê erdnîgariyê ji hevgirtina zihniyeta serdest amêr, kapîtalîzm, milîtarîzm, şovenîzm û feraseta olî rastî tundiyeke mezin hatine û li dijî wê jî li ber xwe dane. Ji kuştina jina heta xizaniyê ji êrişên nefretê heta piştguhkirinê, ji serdestkirina keda jinan heta dijwarbûna zayenperestiyê di her warî de me 10 salên pir dijwar li pişt xwe hişt. Ji ber ku piştî her pêvajiyeke aştiyê ya têkçûyî re li ber pêlek bihêztir a milîtarîzm, şer, tundîtûjî, şovenîzm û netewperestiyê rê vekir. Ji xwe ji ber vê yekê ku di van 10 salên dawî de em di pêvajiyeke xerabker de derbas bûn. Li gel vê yekê jî tenê kêliyekî jî me dev ji berxwedana xwe berneda. Li ser vê bingehê hin daxwazên me yên li hemberî polîtîkayên şer em aştiyeke mayînde ava bikin hene. Ji vekirina vekişîna hemû qayûman û bedawîbûna pratîka qayûman bigirin heya betalkirina kanûna terorê, azadiya hemû girtiyên siyasî nemaze girtiyên nexweş, heya dekriminalizekirina siyasî û tevgera bû peymana Stenbolê ev daxwazên me yên ku ji hêla tekoşîna me ya hevpar ve hatiye talepkirin. Tevgera jinên azad hem hilgirê van daxwazan e û hem jî di pêvajoya aştiyê de aktörê serekeyê di çarçoveyê de ew girîngiya giran a banga aştiyê û civaka demokratîk a ku ji hêla sermüzekerevanê pêvajoya aştiyê Birêz Abdullah Öcalan ve hatiye destnîşankirin. Nas dike û hewldana civakirina aştiyê wekî erka xwe ya siyasî ya sereke dibîne. Her wiha em dizanin ku avakirina aştiyê ne tenê vi Tirkiye ve sînordar e. Tevî rojava ew bi jiyan, îradeya siyasî û bi taybetî ewlehiya Kurdên li her çar herêmên Kurdistanê ve girêdayî ye. Di vê çarçoveyê de em bi hemû mütefîkên xwe re bi perspektîfeke navnetewî ji bo aştiyê li dijî hemû nêzîkatiyên milîtarîzm, operasyonên leşkerî hem li Tirkiye hem jî li derveyî sînorê wê jî bu avakirina peymaneyeke aştiyê tê bikoşin. Em di wê zanebûnê dene ku avakirina aştiyê pêvajiyeke demdirêj e. Bi berçavgirtina mîrateya kesên ku me di nav aştiya bi rûmet de winda kiriye û bi hesreta avakirina cîhaneke wekev em hewl didin û bikin vê
peyvira xwe bi cih bînin. Em dizanin ku barê me giran e û em ê li gorî vî barê giran û rêya dirêj xwe amade bikin. Îro li Tirkiye ji jinan heta ketkar û xebatkaran, ji Elewiyan heta civaka Kurdan, ji girtiyên siyasî heta LGBT û tevahiya komên kêmineteweyên pêdiviya xwe her kesî bi aştiyê heye. Tevgera Azadiya Kurd wekî her carê bi biryarek û plana aştiya wek xeteke çep a sosyalîst hevpar ji bo hemû gelên bindest û hemû tekûşerên Tirkiye ava bike. Ji ber ku jin esasê xwe de yek ji komên pêşengên tekûşînê ne. Ji ber vê yekê ku jin her tim yên ku li dijî şer, şerê mîtralîzm, kapîtalîzm, zihniyeta serdest a mêran, feraseta olî, cudakariya li ser bingeha nasnameyên zayendî û meyla cinsî û yên ku li dijî kolonyalîzmê li ber xwe dane. û hesreta dinyayeke azad û wekhev dijîn. Ji ber vê yekê em jin ji bo qenala siyasetê vebe, ji bo avakirina zemîna hukukî û ji bo gavên wêrek û biryar ên polîtîk bênavêtin, em dengê xwe bilind dikin. Em dizanin ku aştî civaka demokratîk û avakirina bingeheke nû ya demokratîk pêkan e. û gelek beşên civakê bi awayên cuda vê daxwaz dikin. Armanca me ew e ku em van denga bilind bikin. Daxwaza makezagûna nû a di Tirkiye îro avakirina pêvajiyeke aştiyê de dibe ku ne ji daxwazên herî lezgîn a yekemîn be, lê ji aliyê din ve jî em dizanin ku daxwaza guherandina makezagûna heştî û duduyan ev makezagûn ku ji aliyê darbekarên dema cuntayê ve hatiye amadekirin û 40 salên dawiyê li Tirkiye di bingeha hemû pêkanînên antîdemokratîk avêtiye. Ne tenê daxwazê tevgera Kurdan e, ev salên dirêj in ku daxwaza gelek tevgerên siyasî ne. Her wiha nîqaşa makezagûna nû ji du aliyan ve xwediyê giringiyeke bingehîne. Yek, giring e ku daxwaza jiyaneke hevpar a nû, wekhev û demokratîk a beşên pir mezin ên civakên Tirkiye wekî metna dawî ya qanûnî û siyasî peymaneke civakiya nû were nîqaşkirin. A duyemîn, pêwîst e ku di hemû pêvajiyên avakirina aştiyê de têkoşîn bê kirin ji ber ku ew ê bi metneke qanûnî ya siyasî ku tê de perspektîfên û têgihiştina jiyaneke nû û wekhev piştî pêvçûnê de derkeve holê. Em wekî têja tevgera jinên azad, mîna mekanîzmayên din ên avakirina aştiyê xwe dispêrin hêza xwe, xeta me ya siyasî û tekiliyên me yên berhev û kûr ên bi me ve bi tevgera jinan re danîne şidyaye. Li ser vê maseyê em dixwazin bibin deng û awazên hemû jinên li Tirkiye ku baweriya wan hesreta aştiyê heye û ji bo civakirina wê tê dikoşin. Em armanc dikin ku kesî li piş xwe nehêlin û hemû pirsgirêkên xwe yên mafên sendîkayî bigirin heya daxwazên statûyê civaka Kurd jî redkirin, civaka Kurdê ku hatî redkirin û înkarkirin, destkeftiyên karker û ketkaran ji kêmkirina hemû jiyanên bu statûyê wan di nav malbatê de em dixwazin xwestek û mafên jinan di vê makezagûnên de nîqaş bikin. Em dizanin ku pêvajiyên avakirina civakên demokratîk û aştiyê mayînde bibe û encam bigire bingeheke bihêz a hukukî pêkan e. Em ê heta dawiyê ji bo avakirina vê bingeha siyasî û yasayî hem ji bo xurtkirina
demokratik bûn û avakirina aştiyê hem jî ji bo avakirina peymaneke civakî ya nû bitêkoşin. Banga me ya ji bo hemû jinên ku baweriya xwe bi aştiyê aniye. Bi baweriya xwe ya bi baweriya xwe fikarên xwe û hêvî û rexneyên xwe yên ji bo aştiyê werin bê nîqaşkirin em xort bikin û soz û dengê xwe bilind bikin û bikin yek. Tevgera jinên Kurd, tevgera jinan a Kurd xwedî bingeheke ku van nîqaşa birêve bibe û biryare ku dengê jinan bîne nîqaşa makezagûnan. Di rewşa siyasiya krîtîk de civakbûna aştiyê bibin yek. Em di wê baweriyê de ne ku jin di pêşengîtiya tevahiya gel û aliyên bindest û tune tê hesibandin, ji bo wan jî jiyaneke hevpar ava bike, banga me ji bo hemû jinên ku vê baweriyê parve dikin û tevgera jinên azad.